Ez dixwazim dest pê bikim. Wexta min vê pirtûkê xwend, hespê di hundirê me de zîtika vêtin û bi çargavî ber bi aliyê agirî ve beziya. Yaw divir de beşekî hebû beşekî bis ez wê bixwînim. Mişk berra pêçê nekadidan. Zarokê gund mirîşka didiziyan. Cêlek nerme nerm rêx dikir can. Bizin bişkula dikin. Bişkul. Mîna nesxwîkî bû. Pîrka min wexta hevîr dixist tenûr. Tenûr şerm dikir, hevîr dikir nan. Nan dikir şekir. Şekir dikir hevîr. û bela dikir di eydê de. Ay! Ay! Sinan çabuk. Ay. Çabuk ol. İlham de ilham! Ay ilham şükürte. Ay! Hebat, nebat, bobelat, afat, salavat, heman nebat mebat. Hûn devam kin ez ê bi va peyva helbestekê binivîsînim.